Berê bêjan niha jî her bi gotûbêj kirin li ser proseya dengdana anku rêveçûna proseya hilbijartina Parlemana Tirkiya li stûdyoyê me mêvandariya berêz Hozan Efrînî rojnamenivîs kiriye da ku gotûbêjên zêdetir digel wî bikin. Kekê Hozan tu geleke bi xêr re tê ser çava ev e bo hema zêdetirê çend meh ke her kes li benda vê rojê ye. Ev weke hilbijartina Parlemana Tirkiya pêk hat. Eger destpêkê dixwazim şirova cenabê te werbigirim li ser vê hilbijartinê gelo giringiya vê hilbijartinê çi ye? Di serî de ji bo şehîdên ku di wê teqîna Amedê de jiyana xwe ji dest dan şehîd bûne serê xwe ditewînin, ji bo birîndarê jî em şivayê û cansaxiyê dixwazin. Bi rastî ev roj dikarim bêjim ji bo Kurdê me li Bakur li parçeyên din rojeke Dikarim bim çarenivîsî ye, rojeke gelek diyar û gelek girîng e ku bi rastî îro li beşê herî mezinî Kurdistan ke çarenûsa gelê Kurd li wê bi îro bi dengdanê tê diyarkirin. Ji bo wê jî ez dibêjim yanî ev roj yanî dibê ku em girîngî bidinê ji ber ku vîna azad ya gelê Kurd di sanduqa de cihê xwe digire û her çiqasa jî bend, her çiqasa jî engelî, her çiqasa jî kosp çêkirine ji aliyê partiyên desthilat û partiyên ke li dijî Kurd. Ema îro em dibînin prosa ku hilbijartinê bi aramî îro î dest pê kiriye wê bi serkeftin jî ez wê bawerî dim derbas bibe lê îhtîmal e li hinek şûn tundûtîjî dirust bibe li hinek şûn carek din êriş çê bibin li ser aliyên HDP wekû îro li Mûşê quroçî cehşên xwefiroşên Kurd bi nav Kurd rabûn êriş kirin li ser alîgir û berpirsên HDP yan ez dibêjim eva Proseyeke ji bo destnîşankirina çarenivîsa ê Kurd di dema pêş de. Her ji dema destpêkirina bangeşeya hilbijartin yanî li Tirkiya me dîtî ku gelek caran êrişê ser baregehên HDP hatine kirin. Em dikarin bêjin ku li tevahiya bajarên Tirkiya gelek caran êrişê baregehên HDP hatine kirin. Herî dawî jî li Amed bû ku ew du deqeyê nebû mixabin yanî ku hejmarek zor birîndar bû. Li vê rê pisyara wina yanî gelo armanc ji van êriş û van teqînan çi ye? Mixabin yanî bi rastî eva hemû neyarên Kurd bi vê rengî nêzîkî aliyên Kurdî dibin. Bi taybet di dema ku ewna lawaz dibin, dema ku aliyê Kurdî pêş dikevin, rewşa wan baştir dibe. Ez dibêjim ev tiştê ku ev êriş li dijî HDP'ê hatine kirin li gelek navçeyên Tirkiye bi taybet we ew ê dawî li Amedê ez dibêjim Yek ji wê rastiyê ye ku wan texmîn nedikir HDP bi vê awayî pêş bikeve, bi vê awayî xelk li derdorê kom bibe û dengên xwe zêde bike. Yanê berê em bêjin çiqasa HDP em bêjin partiyên pêştir çiqasa ew bikirina nikarînîn 6% derbas bikirina. Ema îro em bêjin dema ku Selahaddîn Demîrtaş li hember Erdogan xwe tomar kir li 9.5% derbas kir. Yanî ji bo wê jî îro eger bi vê awayî xelkê Turk jî û xelkê Rom, xelkê Çerkes, Laz hemû tevlî vê proseyê bûne ji bo pêşxistina armancên lîsteyê HDP'ê, ez dibêjim ji ber wê yekê ye ev êriş zêde bûne, eva jî lewaziya desthilatê AKP'ê dide nîşankirin û pêşketina lîsta HDP'ê dide nîşankirin. Wek tê zanîn di niha de jî yanî da ku HDP derbasî perlemanê bit pêdivî astenga 10% derbas bikin. Heta çendî bijîn hêviya wê çendê ene her çende li gor anketan yanî dê te gotin ku HDP dişêt astengê derbas bikin. Lê heta çendî bijîn hêviya wê çendê heye ku ev care HDP bikare derbasî perlemanê bit. Yanî ez dibêjim bi gor haqasa astengî Texmîna gelek aliyan, texmîna gelek profesoran yanî îro HDP wê bikaribe bi esanî jî ew bendê ku hatiye dirustkirin jê re derbas bike û wê bikaribin mafê Belê kekê Hozan Qusêrî Eyf ke zî vegerime cem te niha jî dê berê xwe dine Stenbolê westa diyar e ku Serokê CHP Kemal Kiliçdaroglu dengê xwe bi kar tînin bila bi hev re çendî merekan bînin. Belê wesa diyar e ku Kemal Kiliçdaroglu dengê xwe bikarên ewa ku me dîtî ku kongra çapemenî ya Serokê CHP bû belê kekê hozan dixwazim vegerime cem te kerem ke dirêj bi axiftina xwe. Ji ber wê yekê jê dibêjim yanê niha hinek aliyên Tirkî jî wekû em bêjin CHP hinek nirînên xwe nerm kirine yanê dibêjin ji mafê HDP ji mafê Kurd e bikevin meclîsê di meclîsê de bikaribin beşdar bin û nirînên xwe nirînên aliyê miletê xwe jî bidin nîşankirin ji bo proseya aştiyê. Ji bo wê jî ez dibêjim îro yanê ev pêngavê ku tê avêtin ev pêngaveke wê di xizmetî hemû miletên li Tirkiyê dijîn kevê ne ku bes miletê Kurd. Ji ber wê yekê em dibînin aliyên çep, aliyên ke netewe û pêkhatên din ê ku li Tirkiyê dijîn wekû Rom, wekû Çerkez, wekû Laz, wekû em bêjin Ereb jî, wekû hinek miletên din jî ez dibêjim û Tirk di nav de îro xwe nêzîkî HDP'ê kirine. Ji ber ku îro HDP bi rastî yekem ya yekemîn pêngavek e ji bo miletên li Tirkiyê ku bikaribin îrada xwe di hundir wir de şirove bikin û bidin naskirin. Ji ber ku heta niha li Tirkiyê ya desthilat e ya jî opozîsyon e, opozîsyon kî ew jî hemen mefhûm û têgeha îqtîdarê ye. Yanî hemû ji bo îqtîdarê û ji bo desthilatê ye. Lê ev hedef Ji ne ji bo desthilatê ye. Hedef ji bo derxistina rastiya vîn a wa miletê ku di hundir Tirkiyê de wa pêkhatin hene. Ji ber wê yekê yanê hedef demokrasiyê dixwaze. Demokrasî yanê desthilata gel bi gel ne ku desthilatek di jor de were pêkanîn. Belê. Baş e kekê Hozan eger bêjin HDP berbest derbas kir û çûye pelemanê, wê çi guherînek di hevkêşa siyasî ya Tirkiya de boyeka giştî çêbike? Ez dibê û bawerî dame yanê niha gelek nirîn hene dibêjin îhtîmala mezin HDP derbas bike bendavê û hene jî dibêjin na derbas nake. Ez dibêjim wê derbas bike bes derbas bike jî wê li berjewendiyê tevayî gelên li Tirkiye û gelê Kurdistan li her çar perçew bê. Ema eger yanê derbas jî neke HDP Wê karê xwe dewam bike. Yanî HDP zêdetir ji sed şarewanî niha di hundir Tirkiyê de û li Kurdistanê bi hilbijartin bi dest xistiye. Di ji wan de sênze bajarên mezin bi dest HDP'ê de ne. Yanî wekû ji wan jî Amed, Mardîn, Agrî eva bajarê herî navend in. Ji ber wê yekê ez dibêjim ev derbaskirin jî wê bikaribin xizmetî Ew prosa aştiyê ku ji aliyê Birêz Ocalan ve pêk hatiye wê cibicî bibe û wê bikaribin karên mezintir bikin. Belê. Di heyama borî de yanî ev bû dema çend sala wek ku dê te zanîn ku prosa çareseriyê jî yanî li Tirkiye di rojevê de bi taybetî di navbera HDP û AKP de ku yê demê bi navê BDP bû. Dixwazim ev ê pisyarê bikim yanî eger hat û bijîn HDP asteng derbas nekir gelo wê Li vir şinda dê siyaseta akp li hember Kurdan ya çawa bit gelo dê dirêje bi prosa çareseriyê bidit yan jî dê bi dayî îne dê çi lê dit? Bi rastî bila me re hene rast bibêje na akp di destpêkê de bi siyaseteke zirav nêzîk bû. Akp dema ku Erdogan di berî vê em bêjin 2006 de ku hat Amedê û got ez mafê gelê Kurd dipejirînim û piştî wê jî bi mehekê rabû zarokên Kurd dan kuştin û biryar da bo kuştina zarokan. Yanî ez dibêjim AKP di destpêkê de xwe nerm kir hetanî ku gihişte desthilatê û xwe bi cih kir. Eva siyaseta Osmanî ye, yek ji têgehên Osmanî ye. Îro jî ez dibêjim AKP wê baştir nebe ji rejimên din ê ku desthilatdar li Tirkiyê. Ji ber ku her rejimek demê ku desthilatê xwe fere bû, bi quwet bû, derbasî dîktatoriyetê dibe. AKP destpêkê dîktatoriyet dûr bû. Ema rabû hêdî hêdî piştî ku hemû tişt kir destê xwe, heta artêş jî kir jêr destê xwe û niha dixwaze serdozgerî jî bixe jêr destê xwe yanê û dixwaze serokkomariyê li Tirkiyeyê bi cih bike wekû li hinek welatê din wekû dema li Sûriyê û li Iraqê wek cewin Sedam Husên. Îro ez dibêjim akp wê ji Sedam Husên xerabtir bike eger HDP bi ser nekeve. Belê. Karnama HDP eger behs bikîn yanî ew ên ku di hema borî de ji bo nomne dê te zanî ku hejmarek gelek Kurdan ji dengên xwe dane akp di hilbijartinên borî de. Karnama vê carê ya HDP yanî heta çendî bijîn îstek û daxwaziyên xelkê tê de ne. Yanî ez dibêjim heta va aliyên Kurda ê ku deng didin HDP'ê. Belê. Yanê eva aşkere ye. Dema Sedam Husên de jî gelek Kurd caş bûn, wezîr bûn, dengê xwe didan Sedam Husên. Li Tirkiyê jî caş, wezîr hene, Kurd in ema dengê xwe didin AKP'ê. Yanê ferqê naverê wa Kurdik niha li gel AKP'ê wa Kurdî li gel Sedam Husên tu ferq tune. Ew jî li gel dijmin desthilat bû, ew jî li gel dijmin desthilat bû. Ew jî li dijî partiyên xwe yanê li vir ewna li dijî yekîtî bûn. Em bêjin li dijî em bêjin partiyên din bûn ê li Başûr û li gel Sedam bûn. Niha li Bakurê Kurdistanê dîsa bi we rengî ye. Yanî aliyek du alî Kurd alîkê û alîkî din Tirk e. Aliyê Tirk ê ku îqtîdar îro akp ye. Ew ê xwe bixe terefê akp bêguman ne ku ez bêjim her kes bêjê diyar e em ê çi navî lê bikin. Wek çawa li vir nav lê dikirin. Li wir jî ez dibêjim Niha milet giştî we qenaetê êdî riya rast hdp ye wê nêzîkî hdp bibin ji hdp zêdetir nikarin ti rêyê din ew bikin. Ew yek dike jî berê jî kirî yanî em bêjin ew quruciyê ku îro ew hinekî êriş kirin ser hdp yanî ew qurucî ne kî ne nefs quruciyên ku berê bi navê ino îşte gerîla kafir in gerîla ermenî ne êriş dikin her bi wê hemen mefhûm hemen têgeh nêzîk dibin. Ez dibêjim ev têgeha jî Wê pir dewam neke, bi serkeftina HDP'ê re ew yanî têgeh ê bişkê. Yanî tu texmîn dikî ku bijin guherîneka çawa li kursiyên bijin yanî ji bilî HDP guherîneke çawa li kursiyên aliyên derîn opozisyonê jî çêbit bo nimûne CHP û MHP di hema borî de siyaseta wan çawa bûye li Tirkiye yanî bo vê hilbijartinê gelo di niha de xelk ji wan zêdetir nêzîk bûne an ku dûr keftine nêrîna te çi ye li ser aliyên derîn opozisyonê? Niha HDP Li gel aliyên din ê ku niha bi quwet in çar alî ne, CHP ye, MHP ye, akp, DHP, HDP. Ev çar partî niha li pêş in. Ev na niha hinek hene em bêjin dibêjin akp. Akp xelkê dixopîne dibêje eger er bi ser nekevim ew prosa aştiyê wê têk biçe, şerê mezin bibe di navberê Kurd û Tirk de. Ez jî dibêjim ne we ye. Ji ber ku MHP çi qasa berê dijminê Kurda bû, niha MHP dibêje em dikarin digel her alîkî de jî em rêkevin ji bo aştiyê. Îro CHP jî dê wê gotinê dike. Yanê ew gotina ku Yani tenanet CHP di karnama xwe de jî amaje bi qonaxa çareserî kiribû yanî. Ez dibêjim yanî niha her kes siyaset dike, her kes dema propaganda ye. Ê min ez wekû rojnamevanek Bi rastî bawerî min bi gotina nîne ê ku di demê hilbijartina tê kirin. Gotinê demê hilbijartina gotinên bazirganî ne. Lê hema çi ye ê dibê ku tu wan jî esas bigirî ji bo ku tu bikaribê ê aliyê yek li desthilatdariyê de tu wan jî vala derxînê. Yanê niha birêz Selahedîn Demîrtaşî got, got eger Akp nebê jî em dikarin li gel MHP jî û li gel CHP jî em dikarin rêkevin. Yanê ji bo çi? Ji bo berjewendiyê gelê xwe. Niha tu ji bo berjewendiyê gelê xwe tê her tiştî bikî. Yanê ew ê girîng li berjewendiyê gelê te bê ne ku li dijî berjewendiyê gelê te bê. Belê yanî baş e eger temaşayê karnama HDP bikîn yanî tenanet berbijarên wan jî yanî cih bi hemî kesan daye bo nimûne hejmarek zor a berbijarên wê Turk in yanî ji hemî netewe hene gelek behsê mafê afretan kiriye gelek behsê kêm netewan kiriye behsê wan kesan hatiye ku mafê wan hatiye binpêkirin heta çendî bêjin ev e ji bûye sedema ku vî carê HDP bikire ku bala xelkê li cem xwe rabikêşit. Yanê bo jî niha eger em werin ser aliyên meseleyê bi rastî kemnetewan jî û ev her kes yanê ji xwe aliyê xwe de dibêje, ez dibêjim îro hemû aliyên kemnetew, aliyên siyasî, aliyên ku niha dixwazin jiyaneke hevbeş, jiyaneke wekhev ji hemû aliyan re, ez dibêjim hatiye destnîşankirin û hemû jî di hundir HDP'ê de cihê xwe digirin û nûnerê hemû pêkhatan di hundir HDP'ê de ne. Wekû çawa akp dibêje ez ji bo hemû ewa me bes akp we nîne, akp ji bo desthilata xwe ye, ji bo vegerandina desthilata Osmaniyet li Rojhilata Navîn. Belê kekê Hozan dixwazim dawî gotina te werbigirim li ser hilbijartina evro ya Parlemana Tirkiya. Dawî gotina te çi ye? Dawî peyama te çi ye? Çon yanî? Yanî dixwazî peyameka çawa bişînî ji bo xelkê Bakur? Ji bo xelkê Bakur. Ez dibêjim ez ji KNN peyama xwe arasteyê wan dikim ku bi rastî îro roja rastiyê ye, roja neteweyetê ye, roja kurdayetiyê ye, roja însanetiyê ye ku dengê xwe bidin HDP'ê. Bi vê HDP bi rastî rewşê aloz bibe, ji ber wê yekê jî her kesî bixwaze dengê xwe bide Leyla Zana. Leyla Zana heqasa sal di zîndanê de bû ji bo Kurd û Kurdistan. Leyla Zana îro li benda dengê we ye. Heqasa ji bo we xwest fedakariyê bike. Yanî eger weko dibêjim dengê xwe bidin HDP'ê hûn ê wijdanê xwe rehet bikin. Gelek spas bo berêz Hozan Efrînî rojnamevan ku li studyoyê bûye mêvanê me tu gelek bi xêr hatî ser çava. İşçiler, emekçiler adına yeni bir başlangıçtır.